Dembaş bîner û bîserên berêzên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştine pêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîner û guhdarên zor hêja wek û hînên berêz dizanin ku her du heftiya carekê mamostayê zor hêja mamosta Mela Reşîd Sigêrî endamê Yeketiya Zanayên Ayînê Îslamê li cîhanê mêvanê Êvara Badînan e. Bo her xelekeyekê jî em babetekê em bêjîn terxan dikeyn û dest nîşan dikeyn ser wî babetî giftûgûyê dikeyn. Babetê me yê vê carê jî ku me amade kirî anehiya Xwedê dît gel mamosta zor berêz tête giftûgûkirin ew jî Îslam û amojgarîkirin yan ayîn û amojgarîkirin. Kî ne ew kesên amojgariyê diket, nesîhetê diketin? Bêt nesîhet û amojgarî li kê bête kirin? Çawa dê xelk amojgariyê wergirin? Heger xelkî newergirt amojgarî, nesîhet newergirt, bijîn çarenivîsê wana dê çawa bîtin? Kengî mirov rawestîtin li amojgarîkirinê? Amojgarîkirin tenê bo xelkê zor em bêjîn, wekî em kurdî bêjîn besît e, Kesekî zor asayî ye yan jî amojgarî bo pila herî berz dest pê bike were heta têye dîmahîk pile. Hejmareka diya pisyarên wekî van e jî dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin. Bîner û guhdarên me bin yên vê xelekê jî yên êvara badînan. Mamosta dest pê kê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava evro bo êvara badînan. Xudan xêr bî selam ya Rabbi. Zor zor spas. Mamosta em li hindê dest pê bikin. Yanî her tiştek dema çêd bît Pêt em bêjîn kesek hebît ku wî karî rabît, mamostayekê wî karî hebê ya şarezayekê wî karî hebê. Wextê em bêjîn amojgariyê bike, bêtin em wê amojgariyê teslîmî kîş mirovî bikeyn heta em bêjîn were tu hû bike. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amojgarî heyata Komelgehî muctema'î ya pê ve girêdayî ye temamen. Her wextekê nesîhet û nesîhetkar teb'an neman û îxtîfa kir, di wî demî wezîfê hemû enbiya te'tîl bît, pek têxit yanî xilas mesele dê muntehî bît. Nesîhet kirin eve tebîî muhîma hemû pêxemberê Xwedê Teala ye. Çimkî bê vê heyat mesîre bi rê ve naçît. Bê nesîhetkirinê û bê amijgarkirinê û bê emrê merûfî nehiya munkerî, bê rastiyana beramberî însanê xirab, însanê keda, Mesîra heyatê dê rast ît yaman dê muntehî bît. Her wekî teban me dîtî Quranê bo me behs kirî û nîşame day ew dîmahîka bi deng bênê en-nîhayel mudewwiye. Wextê êk tiştek bi serî têt dengekê mezin lê têt. Eve bi serê wan însan e tê teban ew însanê wekû Amûjgariya refs dikin û nesîhetê refs dikin û emrê merûfî meselen nawergirin, wesiyetê nawergirin, we'zî nawergirin. Ew milet û ew xelk ka mesîrê wan meselen dê gehîte kîrê û nîhayetê wan teban dê çi lê. Eger em berê xwe bideynê Te got kî ne bi vî karî radibin? Me gote te ew enbiya ne, enbiyayê Xwedê Teala ew bi vî karî radibin. Heke em berê xwe bideyne ewwil Resûl teban ê bi vê muhîmê rabî ku Nûh aleyhîsselam wextê dibêjite qewmê xwe dibêjîtê ez nesîhetker im bi hûn got. Ez nesîhe we ene nas yanî ensehu lekum we e'lemu minallahi ma la te'lemun. Berhindê jî yanî evî pêxemberê he aleyhî selatu weselam was lê neyîna vê çinkî heyata mujtemaî, mana mujtemaî, bihêzkirina mujtemaî, xwe pêkvegirtina mujtemaî Î di vê re de, î di vê meselê de, î di vê muhîmê de. Eger em teban ewî ke dibêjinê Şeyxul Enbiya Nuh aleyhîsselam muhîma wî mezanî gotê we ensehu lekum we e'lemu minallahi ma la te'lemûn ev e gotina wî bê tevî û mawekê dirêj jî ma li ser wî karî û ewî sistî tê de nekir heta gehişt ke wî rê bi ennehu Ev qewmê he, ev miletê he, ev şe'bê he, ev xelkê he xilas yanî gehişte binbest bû yanî sehbet xilas. Îne wî li wê rê gotî Rebbî tu hukmê bike. Nabeyna me û qewmê me, Rabbî înnî mexlûbun fentasir. Çimkî ew qewmê wekû newergirêt nesîhetê, lazim tu nifînê lê bikey. Xilas çimkî mana wî li dinyayê, dê dinyayê şêlî di heyatê dê telwîth ket, dê mesmûm ket, dê wêran ket keda. Ewî wextê gehiştke astekê yanî heddekê mueyen, li wê rê ewî re'sen teleb kir ji Xwedê Teala ew hukmê biket, ew feslê biket, ew mehkemê biket, ew biryarê bidet, ew qerarê bidet. Gotê Rabbî înnî mexlûbun fentasir yanî hukmê bike. Îne ew bê Rabbil Alemîn me'rûf e yanî ke çi bi serê fe exezehumut-tûfan we hum zalîmûn. Çimkî ewan însana Amûjgariya pêxemberî newergirt, nesîheta pêxemberî newergirt, tewcîha pêxemberî newergirt, we'zê pêxemberî newergirt. Weke tu taban bêye dangayî berê xwe bide Hûdî jî, dê bînî nefsa mesîrê. Hûd pêxember aleyhî selam ewî jî eha wisa digel qewmê xwe axift. Wî gotê taban îbaretê xwe di axiftina xwe de gotê we ene lekum nasihun emîn. Nasihun emîn. Tebîî nasîhetker jî lazim însanekî emîn bît. Dênike behs kin ku şurûtê wan însana ev ê dikayî re bin. Ema tu berê xwe bide pêxembera aleyhîmusselatu wesselam dê tu berê xwe bidê ev mercêt dênike behs kin hemî pêxembere de û pişt wan re ew însanê teban şîna pêxembera digirin û mîratgirêt wan in ew sîfat jî lazim teban defhebit. Weîlla şeytanî jî nasîhet li Ademî kir. Teba û sûnd xwe we qasemahuma înnî lekuma lemînen nasihîn. Bes Xwedê Teala dibêje fedellahuma bi xurûr nasîhet nekir ew yanî kaînek ew mexlûqekê yê xeşaş bû yanî ewa xwe da. Dê tu berê xwe dê Nûh Hûdî jî aleyhîsselam aha wisa bi talî sahbeta wî jî digel qewmê wî wextê nasîhet newergirtî û pêve westiya û her wesîleke destê wî de taban wî jî bi kar îne. Vî qewmê he welê biket guhê wan bebin û çavê wan tebîî perdê be raket û û eqlê wan kom ket û bizanin bi rê be biçin pêngavê xwe pavên taban tê de ew nebû yanî li wê rê Xwedê Teala ew qewm jî taban kûtayî pê îne û muntehî bî. Heke em berê xwe bideyne qewmê Salihî qewmê Salih ew jî nefsa haletî dêştê Ez nesîhetkerekî emîn im. Xwedê Teala ya qewmê, leqed eblextukum rîsalati Rabbî we nesehtu lekum welakîn la tuhibbûne nasihîn. Min vê muhîmê rabî û meqseda min jî pê ew bî xîdayî bide me hungo we sax kem we dan me ser rê. Çimkî min çi şûlê dî pê min çi ehdafê dî pê nînin yanî şibet hîzbekî an layenekî an şexsekî an keda şohretekî ne. Meqseda min pe we we înqaz kem yanî we Te mesa rêka rast. Bizabit e. Bes hewe pê baş nîne. Xilas e. Wextê qisata mesela berê xwe bide Şuaybî wextê ew jî nefsa tiştî ew jî dibêjitê min nesîhet wekir. Min got nehengo bes we guhê xwe neda min. Wî demî fekeyfe asa ala qewmin kafirîn. Ev însanê nesîhetê newergirît û çavê xwe neveket û teban ew ê amojgariyê wan tewcîhata wî we'zê wê ewamirêt Rebbil Alemîn ser neçît. Wî wextî naçê bi dilê te pê ve dimînît eslen. Lazim me gote te wextê behsê Nûhî gotê Rabbî vî qewmî nehêle ev qewme qewmekê taban yê xirab e heta dîmayekê. Fedêbînî muhîma enbiyayêt Rabbil Alemîn hemî ya ser e. Ez berê xwe bide hedîsa pêxemberî jî dibêjit eddînu ennasîha. Yanî keennehu dîn tiştek niye bes nasîhet e. Amojgarî ye. Bizabit. Bo çinkî eva ruha taban heyatê ye nasîhet. Ruha Qelbe, sentere, merkeze yê heyata mujtema'î. Çawa Pêxemberî gotî El Heccu Erefe, taban gelek erkanê dijî tên hecê, bes çinkî Erefe muhîmtirîn yanî rukn e, ruknê ew e, keennehu hec hemî kire Erefe yanî ew e. Berendê jî got Eddînu ennesîhe. Mena pê ew e miletî, qewmî eger Hat û çû, nesîhet nav de nema, xelkî teban vî wacibî nerabî, bi vê rîsalê nerabî, ev muhîm he nerabî, di wî demê he ew qewm yanî mesele yanî ya muntehî ye ya ya xilas e ew qewmê he yanî dê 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 bi kûtayî teban dê pê hêt. Fe li ber vê çendê me divêt dîf wê bû te behs bikeyin ka Ew însanê teban bi vî karî rad bin. Çimku pêxember neman yanî ser wextê pêxember e wekî ku cenabê te wisa bi têr û teselî behs kirî li wî serdemî xelkî nesîhet lê wernegirt û xelk ew bû ku her pêxembera dua li Xwedê kirî ku ewa mirovan hêt baş e vê gavê kî nesîhetê biketin pêxember neman. Eddîn û ennesîhe pêxemberî teban teselsul gotê nesîhet bo kê gotê lîllah. Çawa lillah? Gotê Rabbê xwe dê tu niyasî, ew sîfatêt ew hejî taban dê pal de yê, ew sîfetêt wekû tama neqsê lê tê dê wî lê pak û û bijîn key tebîî, îbadetê wî dê key, dê xwe nêzîkî wî key, dê wî deye niyasîn li dev xelkî. Berendê jî selef dibêjin sehabî Dibêjin eke ez bo destên xwe bi Quranê û ez şêm destê xwe li Quranê bidem, ka kîş însan ser rûyê erdî hemiya pîroz û mimbarektir û mehbûb û şirîntir e dev Xwedê Teala, gotî wî wextî sîd min nakevît, dê bêjim en-nasihûne fîl erd. Ew însan ye ku vê muhîmê radibin û vê armancê teban radibin. Ew ê wekû Xwedê Teala şirîn dikin dev alemê Û alemê jî li dev Xwedê Teala teban şirîn dikin. Ev e lillah bo Xwedê Teala tu dê nesîhetê key berê xelkî dê bi Xwedê ve girêdayî. Çimkî alemeke Rebbil Alemîn ve hate girêdan hetmen dê nesîhet dê baş bikeve. Piştî yekî gotê bo kîtaba wî bo Quranê. Quran teban hisnekê mezin e. Quran ku dibêjin wetedekê zexm e gewe. Quran milet çend dîr bikevît bisilman çend teqin, çend muşerred bin, çend bêdîn bin îlla wextekî dê zivirin eve yanî eve şibetî singekê mezin e taban lê zivirin eve û dê wan parêzît û ew ket. Nasihet bû kitaba Xwedê we tu Quranê bixwînî tedebburê dê bikey helalê wê helal key heramê wê heram key exlaqê evê Quran pê hatî peyrew key îltîzamê pê bikey heta dîmayekî eve nasihet bû Quranê jî piştîngî gotî welî eîmmetîl muslimîn Nesihet bo hukamê bisilmana, bo tebîî ew ê wekû mesîrê xelkî dikevîte lepa, ew ê wekû ew teban çavdêriyê li alemê dike, dibîte raî, dibîte şivan, dibîte desthilat, dibîte hakim, dibîte melik, dibîte reîs, bêjît ew jî lazim nesihet li wan jî bihête kirin. Teban pitir hemiya çinkî vê gavê halê haliyen Em yanî eve ya muhîm e li dev me, eve ya muhîm e. Çimkî eîmmetül muslimîn hukam, hukamê bisilmana ew ew jî dîsa eke tu berê xwe bidê şîna qelbî ne, qelbê însanî. Me divê mujtema en însaneke qelbê wî nesax bî, endamê cismê wî hemî dê nesax bin. Hakim jî reîs û desthilat wextê difesidît, wextê dibîte direwîn, wextê dibîte sexteçî, wextê dibîte hîleker, wextê dibîte însanekî zalim, wextê dibîte însanekî heramxor, wextê dibîte însanekî keda îlâ axirî, wî wextî miletê wî, şe'bê wî, ummeta wî dê wekî wî lê hêt. Çikiya re'îyetu alâ dînî mulûkihim. Boçî ulemayê bisilmana daîmen îhtîmameka mezinî daye wan însanê wekû hukmî dikin. Evê desthilat lê. Heta Îmam Ehmed an Fadîl ibn Eyad an geekê dî dibêjit eke Xwedê Teala me serpişke dibêjite me duaekî hey li te. Hema bike dê te bo te qebûl kein wê duayê ka çi dua tu dikey dê te qebûl kein. Dibêjitin la serefnaha îla îmamil muslimîn. De wê duayê bo mezinê bisilmana kein e. Çimkî alem ya pî ve girêdayî ye. Alem î pî ve taban zebt e. Alem ya pî ve Yanî ye ku dibêjin muteelliqe bi wî ve girêdayî ye. Heke ew mirovekê bi exlaq bît, miletê wî hemî dê bi exlaq kevît. Heke ew miletekê ew însanekê şuca û mêrîn û biwêr bît, miletê wî hemî dê bîte şuca û biwêr. Heke ew însanekê dilovan û bi rehm bît, miletê wî 85 sedê dê wekî wî lê hên. Heke ew însanekê rastgû bît, miletê wî hemî dê bîte rastgû. Heke ew însanekê wefî bît gel alemê, miletê wî hemî ev sîfete Taban dê vegirît milletê wî de. Berindê Îmam Ehmed bêjît û keda ew bêjît eke dua Xwedê Teala bêjîte min dê bi xwe duakê bike te dê bêjî ya Rabbî tu îmamê bisilmana, hakimê bisilmana, reîsê bisilmana tu li direwê qurtal key direwîn nebît, hîleker nebît, diz nebît, nefs nizm nebît, ku dibêjin yê xirab nebe heta dîmayekê gotî em da deynê. Boçî çinkî me gelek carê gotî reîyeyê ser dînê milûkî Dê gere berê xwe bidê milet eke bî miletekê ceban mana mezinê wanî ceban e. Eke bî miletekê bertîlxûr mana mezinê wanî bertîla dixwit. Eke bî miletekê teban serşûr mana ewî serşûr e. Eke bî însanek miletê wî eke bî miletekê yanî ku dibêjin yê yê xirab yê he mana ewî xirab e bo çinkî pêk be ya girêdayî ne. Min gelek car emsîle meselen ser îna Suleymanê kurê Ebdulmelik mirovek bî heş hendesê dikir, heş avahiyê dikir, heş bîra dikir, heş avahiyê yanî kolana bîra dikir û zîraetê dikir û keda îlaxirî. Miletê wî di wî demê. Her maleka tu çûbayê teban behsê bîrê dikir û behsê kûlana bîrê dikir û behsê çêkirina bîstanî dikir û zîraetî dikir û cisrî dikir û keda milet hemî çi lê hat miletê wî milet gelek zengîn bû milet gelek zengîn bû wextê viyayî Welîdî kurê ewî viya cam'a Emewî ava ket fuqeha qebûl nekir ulema gotê em qebûl nakin tu ava kir gotê bû gotê eger tu rabî vî mesrefî li vê mizgeftê bikey vê Taban te ceyşî heyî, te muwazifî heyî, te şiûnê dewletê heyî keza îlâ axirî, wî wextî dê yanî umûrê dî tetîl bin yanî heyat, jîn, dewletê dê rast dît. Îne ew rabî gotê babo ez de bûwe bêjim. Taban ew bi xwe însanekê yanî vî şiklî bî yanî hez zîraetê dikir û hez bîra dikir û hez cisra dikir û hez avahî dikir û hez hemî dikir. Miletê wî jî welê hat zengîn bî. Îne wî rabî taban ew par mîzaniya wî warîdatê wî taban îna taban dewara kir û îna rayê xiste gora pankekê. Gotê werin teqdîr kin eve dê têra çendê kete ev zêre. Teqdîr kir xwe bera gotê 16 salê dî dewletê eke çi warîdat nehêt muwazif Dê vêjî. Dê vêjî taban maaşê muwazifî taban dihête dan û ceyş dê pirêve çît û heta dîmo yekê. Heke em wî bihêlîn berê xwe bideyne evê difî re hatî Suleyman ev jî her taban birayî bû evê ewilî Welîd bû êdî birayî bû ew new ema meşgûl bî bi şibetî tiştê lehwê şibe stranê şibe nizam çi çunkî daîmen eve Eve her di nava qewmekê de. Her nav birayî wî bû. Belê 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 belê. Miletê wî jî çi tu çû baye dev debê şivêdî paleta şev bêriya xwe kîrê kir, kê bi we strand gotin, şivêdî e kedeyle milet hemî welê hat wekî wî de hat emer xerab. Piştîngî Umerê kurê Ebdulezîzî hat. Wextê ew hatî tebîî lî û împeratorê Rûmê wextê Umerê kurê Ebdulezîzî mirî ewî û esaqîfê dixwe teban giriyekê wisa kir heta ev însanê teban dîtî ecêbgirtî bîn. Heta yekê gotê tu teban ne ser dînê wî, mesela te wî û vî girî gotê stêrek ronahiyek li erdî qet tufî. Yani ronahiyek yani ew bû. Ewî ya wî yani ewî çawa bî ev însanê he. Evî taban îlan kir, reklama xwe kir ev însanê he. Daîmen jî daîmen ev însanê wekû çîta sultê taban bê îrada wî xelk tînî her wekî nexla dê me behs kirî. Îlla dê nacih bît, îlla dê serbilind bît, îlla dê însanekê rast bî, însanek bî dê taban muhîma xwe de dê nacih bît ebeden. Hema terîxê berê xwe bide terîxê edesa terîx Ew însanê lê geriyayî, ew însanê hîvî kirî, ew însanê çû xwabêtî tebean ber pêt hindek a û ev însanê dike de yê ev wisa hatiye ser hukmê îlla edalet nekiriye riyê tu yê teban ê reş dibîn. Ew beyana teban ew kir gotî ew kesê vê bê bîte hevalê me, bîte dostê me, bîte teban harîkarê me digel hukmê Merc bû danan. Êkî ji wan merca eve ye û piştîngî mukafee jî bû dana. Çimkî hukimranî eve ye. Got her her însanekê bişêt mihtaciya însanekê mihtac. Pêwîstiya însanekê ku dengê wî negehîte me. Însaneke teban neşêt gehîte me. Her kesekê wekû mihtaciya wî bigehînîte me, mîzaniyek bû dana parek nêzîkî 50 dînarê zêrî Got em dê mukafee bes deyne wî. Deyne wî mirovî. Ew wî mirovê wekû mihtaciya însanekî bigehînte me. Ev yek. Ya duyê gotê ew însanê têt hevalîniya me diket û hukmî diket keda lazim nasîhetê li me biket. Ez ser vê mewzû niye. Her însanê wekû têt hukmî li me diket an ev bîte hevalê me ew bît mesela em îstîanê pê biket lazim ewil tişt ev însanê he nasîhetê taban me biket. Eger vê neket ew însan dê xaîn derçît. Naçêbît mewqifê me, navê me, merkezê me evî însanî bitirsînît, çinkî eger însan wan nesîhet li min nekir, eve xiyanet li min jî kir û xiyanet li ummetê jî kir. Vêca li ser wê meyîna melik û reîs û sulte eger yê sarêka dirist bît, alem hemî dê çêbît yanî eger ew fesidî, taban xelk hemî dê fesid, ber hindê zor muhîm e Nesîhet me got li eîmmetîl muslimîn, mirovêt mezin jî nesîhetker hebin û nesîheta lê bikin û rawestînin û hişyar kin û bêjinê bo çî jî mirovê mezin, bo çî hukimranî. Çunkî hukimran daîmen li ser kursîkê. Û daîmen malî li pa de û daîmen xelk dafkawanî milî veyî botxotin û daîmen alem bêştê ez benî û daîmen alem înbitahê dike salzikê butçît û daîmen alemî fêlî theqafeta înhînaê xûşeman neyê kirî tabelatê diguhêtî besî fêl kirî kelîmet ez benî û ez gorî û ez qurban heta dîmayîkê ev dê dal bît ev dê berze bît eve taban dê ser de çît kursîk Kursîka hukmê ew tebîî me bêjinê mezannetul xurûr, mezannetul xurûr e, îllah dê ser de çît. Eke medenê wî xirab bît, eke însanekê teban nefsa wî ya nizm bît, eke însanek bî teban tirsa Xwedê li def nebît, eke însanek bî şiûr mesûliyetê neket, eke însanek bî teban xwe bîr ket. Fe li ber vê çendê eîmmetul muslîmîn ke hukam, ke desthilat, ew hemya darûrîtir e, rex û dûrê tu bihête girtin, Ev hindek însana evêt nasîhetker çinkî kursîk nexledî jî me got çawa ereq însana serxweş diket kursîk jî wisa xelkî serxweş diket. Li ber vê çendê hedîsa pêxemberî hebe meyne we eymet welî ammetihim piştîngî taban nesihet bo her însanekê taban tu bigehiyê her însanekê tu lîqayê digel bikey lazim tu vê hediyê te pêşkêş key vê xelatî bideyê eva muhîma bisilmanî. Zor baş. Mamosta cenabê te behsê hindê diketin li wî demî em bijîn yê xulefa û sehabiya û heta dîmayê ew kese dê hête padaştkirin ew ê amojgariyê li min biket ew kese dê hête padaştkirin heker bijît filan kesî mihtaciya bi filan tiştî heyî û êk cih bo em ê bijîn gorepaneke li vêrê ew kabrayê li hemiya mezintir dihête vêrê axivît ev ê dî hemiyê dibînin êkser dê peyama xwe gehînî tê vê gavê ew nema. Vê gavê eva cenabê te gotî dihê te padaştkirin, padaşta wî vê gavê belku bîte bi şeqat nava gelek mileta de. Yanî kesek hebîtin em bêjte filan kesî filan berpirsî tu yê xeletî, Xwedê zanîtin ka dê çi bi serî wî hêtin heker roja duwê tu nebînî karesateke bi serî hat. Çi çêbû heta hosa zî em bêjîn bête lê gorîn. Heke tu biçiye dev jî hemî busirman in. La îlahe îllallah spêdê heta hêvar ye, dergehê di mizgeftê tijî ne û heta dîmayê Tu dê bînî heke tu naxê wî jî tê bixebitî. Nîne ew ê xelet. Hema her ew ê rast e û kesiş wî jî rasttir nîne. Çi çêbûe? Ev xwe tuxyan, serdeçûn, bêjîn bîrkirin hecmê xwe daîmen wel însana diket, tewbe diken, Ji bîr diket ku mirov e, ku ebd e ew jî wekî hemiya. Taban ebd e hîç niye, neqê ebd jî niye yanî wesfekê dî Xwedê Tealeyê gotî kel en'ameke xwezî ebd jî ba. Çimkî ewî ademiya xwe neparastiye, ewî wezîfetê xwe eda nekiriye, ew taban muhîma xwe taban nerabiye. Bes ev cûrê hukama, cûrê desthelata, cûrê însanê zengîn, cûrê taban mal hey, cûrê keda îlaxirî. Quran heqîqetekê bo me taban nêzîkî me diket gelek. Bêjît ew new'ê mirov e, ew new'ê hukam e, ew new'ê desthilat e, xebaweta wan ya bêhudûd e. Yanî xebawet, yanî bêfamiya wan, yanî nezanîniya wan, yanî cehla wan. Sinûr bû nîne. Sinûr nîne. Ya xilas bû. Belê belê her însanekê qetê kiryarekê diket daîmen hudûdek heye. Bes xebawet û humqa wan û cehla wan însana evê wek û desthilatê aha wisa dikene ezab û dikene agir û dikene tesellut û dikene tecwî û dikene tirkî û dikene îhanekirina alemê bêjî di xebaweta wan ya bê sinûr e. Eke ew exbiya nebane ewan ew nedikir. Bo, çimkî Quran bo me ron dike dike de siyaseta ulû fîl erd her însanê yanî peyrew ket teban siyaset ulû fîl erd îlla te kursîkek hebît, te hîzbek hebît, te hinde mirov hebin, te hinde dest yanî dam û dezgeh hebin, te hinde pare hebin ke însanê feqîr neşê siyaset ulû îlla evene însanî def'a ket heta siyasetul ulû hecmê xwe bîr diket Taban xwe bîr dike temamen. Boçî çimkî xebî ye. Ekey xebî neba we nedikir. Evê sultê, evê desthilatê, evê kursîkê, evê nîmetê, evê yanî eva kerama Xwedê digel kirî. Ew însanî he dakete wesîle, da xwe nêzîkî Xwedê ke, da xwe nêzîkî beşerî ke, da xwe nêzîkî taban heyatê ke, jînê ke. Çimkî ev însanê wekû bi vî şikilî, bi vî rengî ew mirov umrê wan gelekî zêde ye. Bila ew însan berê xwe bidene meselen terîxê, edesetû terîx. Ev mirovê wisa mexrûr bî, ev ê wisa xebaweta wî ya bê hudûd, ew ê wekû îdîayê dikin ensafûl alî hene, ev ê wekû çûye di qesrekê ve xwe heşar day, ew ê wekû dergehê di hedîdî danayê taban ber sîngê xwe, ew ê wekû xelkek xwe xwe xur kirî yanî ela. Ev e new'ekê karî ye yanî dibênê siyasetul ulû fîl erd, ev e di xizmeta wî de niye. Ev însanê ev ê diket. Evê taban encam det ew însanê xebîye nîhayeta wî nîhayeteke dengekê mezin dê lê. Û ev new'ê beşerî wextê gehişte vî astey nesîhetê nawergirît. Ebeden nesîhet li dev vî însanî pirêve naçît. Quran tekîd ke dibêjît ew mirov û ew desthilat û ew însan û ew hîzb û ew layan û ew kiyanê wekû sulte û mal û qerar û hukum Ewî welê diket heta peyrewke siyasetul ulû fil erd, şari'î tijî diket, dergehê twî dihedîdîne, rexê twî taban kes neşit bibînît, sekreterê twî êk dîf êkê. Însanek yanî hema bi emeliyen yedde'îl uluhiyye yanî qet muşarekê neke. Ev însane dê tewbe ken. Dê sulhê nabeyna xwe miletî ken, sulhê nabeyna xwe alemê taban dê tesaluh çêbît. Bes kengî fîl weqtî daî. Eve Quran wisa behs diket. Ev mirovê te ku evê te ku kursîk te mugide te wan eqlê wan bed û însan meselen evî însanê he bîn meselen wek dibêjin serxweş bi kursîkî kete. Ev mirovê he ev new'ê mirova ev cûrê he dê tewbe ket û dê peşîman bît bes fîl weqtê daye. Wextê berze. Wextê ew tewbe ket ne wext e. Yani wextî ser ve çû sahbeta wî tabanî muntehî bî xilas bî. Neqla dijî me got siqûta hukmî dû cûr in. Newekê siqûtê ew e ku ew milet lêk cida bin. Milet taban yêdî hiç peywendî pê ve nemîn nîhaiyen. Eve nifîna lê biket, ew nifîna lê biket, ew nifîna lê biket, ew muhîm heta dî mayîkî. Wextê thîqe û mitmane miletî pê nema ew siqût e. Ew xilas muntehî ye. Heta bihên û biçin jî ew xilas yanî mucerred merasîm û defnî we teşyî hêştayî maye we îla lazim bû bikin. Evê de salat ke wextê welê tê digehîte wî astey alem hemî taban lê dûr dikevît û nabeyna wî û alemê digehîte astekî ew xilas meselayî taban muntehî bî. Quran tekîd dike dibêjî nesîhet kirin bo vî cûrê mirova bi vî cûrê însana nesîheteke nahête wergirtin û qebûl nakin. Mesela me hey mîthal ew însanê wekû malî heyatkê û zengîniyê welêkirî gehiştê astekê nasîhet qebûl nekirî. Mesela yekî şexsiyetekê şibetê Qarûn. Qarûn me'rûf e yanî ke qîseta wî kede bes hinde dirûs û waneyî teng vê qanûna Xwedê Teala de. Ew tiştê dibît Quranê de me vediguhêst hemî qewanîn in. Hemî tiştê thabit e. Hemî taban sarî mef'ûle îla yewmil qiyame. Ewî wextê mal dîtiye rê ser taban ser xwe de çû xar û dest tavête evî însanî luxetê wî hate guhorîn yanî îna li wê rê hindek mirova nasîhet taban lê kir. Ulema dibêj me gelek car sahabetî ser kirî 4-5 nasîhetekê gelekê mezin lê kirin dilê wan pê vebû. Tu hecmê xwe bizanî. Hecmê xwe bizanî tu rêka xwe bizanî tu ew ê ew diket ew mesleheta wî de niye. Ev e min gote te newekî dînatiyê ye û sefahet e û xebawet e ew ew diket. Ewlen gotî la tefreh innallahe la yuhibbul ferihîn. Taban xîtab bi wî ye, Quran e, bes bo hemû ev însanê wekû xudan mal û xudan heyatî û xudan zengînî xîtab bi wan e jî. La tefreh. Fe kelîme tefreh di Quranê de du manayî bo heye. Yani Xwedê Teala dibêje febîzalike febifadlillahi ve rahmetî febîzalike felyefrehû. Behsê şehîda dikin dibêjin ferihîne bîma atahumullah. Ev new'ê ferehê eva wekû însanî tebîî hecmê wî naderêxît. Yani dilê wî xweş bît û mesela givê her însanekî teban malek gehîtê tiştek ni'metek Xwedê bû pajût lê keyfa wî pihê. Dilê wî xweş Ew new'ê keyfê memnû nîne. Xwedê Teala behsê şehîda diket bêj ferihîne bîma atahumullah. Bes ew feraha wekû însanî tebel însaniyetê derdixît. Hecmê wî berberze diket. Mal wî taxî diket. Ne behsê wê ye. Behsê ye. Evadî gotê la tefreh behsê vê ferehê ye. Bele, bele. Ne behsê fereha duwê ye. Ku Rebbil Alemîn bû înayê. Bizzabit e. Gotê la tefreh innallah la yuhibbul ferihîn. Ev yek. Webtexî fîma atake Allahu darel axire. Dinya ya kêm e. Dinya çend rojek in. Dinya lazim tu bikeye cisr serderbaz bî bo alemul axire. Çimkî dinyayeke însan bo dinyayê tinê biket ew însan tebîî gelekî bêaqil e û gelekî nezan e. Çimkî dinya kêm e teban. Gotê webtexî fîma atake Allahu darel axire. Ya di jî gotê wela tensa nesîbeke mîne dinya. Gotê tu hizra xwe bike ka li vê dinyayê de dê tu çi beyî. Wê hizir bike. Taban daîmen însan lazim nasîhetê wextê diket û tewcîhê wextê diket berê xwe bide tê wan we tera bide te vêt hesas ku vî însanî hişyar ke. Gotê wela tensa nesîbeke mîne dunya. Ulema dibêjin nesîbê wî çi dinyayê? Bara wî. Kifn e, kifn. Yanî bila bîra te bê tê nesîbê te dinyayê bes dê kifnî be xilas. Tu çê dî nabey zehmet e. Çimkî ev vê nesîhetî hatiye kirin vî karî, vî emelî. Taban însaneke îlaç nabît lê tu neşê bîniye ser rêkê. Însaneke yanî gehiştiye hedekê xilas bê. Dîmahîkê. Bêje aha van cûre taban muesîrata îhtîmal e yanî ev însanê hebe. Berendê jî bi Salahuddîn jî me carê jî behs kir. Wextê damirît 6 mîtrêt qumaşî bi stînekê vekirin û gotî li hemî eqalîmêt alemê yêt îslamî bigêrînin, bêjinê Salahuddîn kane yemlîku dunya kulleha û çû ev mître zîyatir li gel xwe nebin. Bi van hukamêk mufsid ev ê dizîyêt miletê xwe dikin, ev ê gendeliyê dikin, ev ê teb'an tê nabin, ev ê dibine hîtan û dibine neheng, bi wan de bîte îbret keda îlâ axirî. Ev nesîheta wextê li vî qarûnî kirîn, Gotê ev nasiha we webtexî fîma atake Allah we la tense nesîbek we ehsîn kema ehsenallahu îleyk we la tebgîl fesade fîl ard. Evan hemyaneke. Bes wî wextî evî mirovî newergirt. Ev nasihete newergirt. Eger vî însanî ev nasihete wergirtba we taban emel pê kirba ewa bi serî hatî bi serî nedat, erdî nedat îra. Nedbî qîsat, nedbî hikayet, nedbî yanî we'z û îrşad heta qiyametê. Ewî re'sen cab da gote innema utîtuhu ala ilmin indî. Berê xwe bide însanê mexrûrê tênegihiştî, însanê sefîh, yanî negote be fedlê Xwedê ye, be nîmeta wî ye û zanîna min e. Belê, bêjit ev xîbra min e û şarezayiya min e û heta dî mayîkê. Aha vî qebûl neke nîhayeta wî teban çi lê hat. Vêca em ser wê ew ê weko amojgariyê qebûl neket. Fîrewn wextê hatî Mûsa çû ber sîngê wî û dest tavêtê yanî nesîhet lê kirin. Berê wî da Rebbê wî, berê wî da rêka dirist, berê wî keda îlâ axirî. Bes diyar bî ewî însanî jî hîç fayde nekir. Çimkî tuxyana wî, nehişyarbîna wî, taban nivisna wî, xefleta wî gehiştiye hedekê ew bi van çênabît, vî sîlehî çênabît. Belê, min gote te jî dê îmanê înît, wextê dizanît rex û dûrê tu kes nema, Wextê dît erd bin pê tû rûxiya. Ew jî wî haletî. Ev benê wext daya. Belê. Mesela Fîrawnî wextê keft ket avê de gotî amentu yanî bêjti la îlahe îllellezî amentu billezî amenet bihî benû îsraîl eh we ene minel muslimîn. Bes kengî fîl wext daya. Berê hingî digotî ma elîmtu lekum min îlahîn xeyrî. Berê hingî digotî ene rabbukumul a'la wextê zurûfê wî tebîî wextê mirov rexa wextê 35,000 însana serê xwe bû çeman wextê curet dayê şecaet dayê mêranî dayê buwerî dayê heta gotiye xelkî ene rabbukumul a'la çikî tewana şebeyê ya miletî ye. Milet wextê gehîte astekê gelekê nizm şecaet bi wan însana çêdî heta bêjtê ene rabbukumul a'la. Îne li wê rê Xwedê Teala gotê xilas wext day'a nike faydê te nadet. Ev toxa toxatê ardî daimen wext day'a gotê felyewme nunecîke bîbedenike lîtekûne lîmen xelfeke aye. Ev ro em te naxendiqîn. Ema nake masê jî te bixwin dê teyîn neder. Û wî cismî dihêlîn jî ema nake em pîç jî bît. Da her însanekê bihêt hukmî biket, bîte mesûl, bîte reîs, bîte keda, da berê xwe bide te te, da bi xwe îbretê wergîrê bo, çimkî we inne ketîren minen nasi an ayatina legafîlûn. Îna li wê rê bi givê jî mewcûd e, methefa Misirê. Berî sê çar sala bir bî Feransa guhekê wî pîçek ew bibû, umrê wî 6000 sal e. Heta niha jî xelk tişta pêş ve ew Fîrawnê Mûsa taban behs kir keda îlâ axirî û Xwedê Teala jî qebûl nekir. Eger em berê xwe bideyne meselen Tîto reîsê Yugoslavyayê temaşe keyê mirovekî şiûî bû Xwedê nenyasî taban Yugoslavya jî dewleteke şiûî bû. Bi talî wextê rojê dîmayekê umrî pêwiyê çepê lê vekir. Yanî nesaxibî. Got rojekê kiça wî çi berê xwe de dikete girî. Tîto reîsê Yugoslavyayê dikete girî. Belê. Gotê bû çi bab dikeye girî? Gotê exafu en yekûne weraa hadel kewnî îlahen yuhasibûnî. Ev xwe tu şiûî bûn. Bes daimen wextê mezahirê sultê û tesellutê û gurûrê nemînin fîtreta însanî dizivirî te ve. Re'sen ev însanê he. Fîr'ewnî wextê dîtî destê wî çi edanekî gotê amentu billezî amenet bihî benû îsraîl. Xilas sehbetbûn tey bû. Ev e meselen Tîto min gote te li wêrê şiûî emrê xwe hemî Gotî, Exafu en yekûne wera hazel kewnî îlahen yuhasibûnî. Tamam bo çunkî ser kursîkê bû heta dîmayekê. Mijareke em berê xwe bideyne ku ew mirovê wekû meselen nesîhetê dikin ku şertê ton çi ne. Zor cane. Mamosta em berî beyne şerta. Cenabê te behsê hindê kir yanî ku ev kese meselen Fîrewniyê may heta vê gavê boçî da kesê wekî me bi xwe îbretê lê wergirin. Ewê dibî te desalat bi xwe îbretê lê wergirît. Boçî îbret newergirt? Yanî ev rû keseke civakî ka îbret? Ka ewê ku wekî cenabê te gotî dibêjte xelkî ey gelî xelkî ez hez dikim hîn amojgariyê li min bikin. Ez ez jî wekî hewe hemiya me tenê min ev cihe wergirtiye ku ez xizmeta hewe bikim ne ez bibime reîse serê hewe û ji bîr kem ku ewa di zikê hewe de ya di zikê min jî de. Boçî xelkî ji bîr kir? Eve nabîte ergek ku hindek kes bi vê rîsalê hatîn ewayê xwe ji bîr kirî nizanim gehînne xelkî nizanim gehînne civakê. Ka birayek, em bêjîn li dijiyê biçîk biçîk de çi ser milê tu ye ku bizanîtin amojgariyê li yekî bike, dibêjtê ev e xelet e û ev e durist e. Belê. Ew însan wextê digihene heddekê mueyen nawergirin me gote te, hucûbî çêdibîn navbeyna wî, xebawet û neşarezayiya wî, xurûra wî, nesaxiya wî, kûreyiya wî, xefleta wî gihiştiye heddekê yê dî tebîî Fayde nake. Û taban cewekê xaniq jî çêbûy, cewekê gelekê. Berî bigihî te wî haletî. Boçî mirov nînin bêjnê were tu dê gehîye haletekê ku yê berî te Fîrewnî bû te bike me nimûne. Êmanê eve êkiş bêjt ve kane el însanu zalûmen cehûla. Boçî Xwedê Teala ev însanê he wesf kiriye ke însanekê gelekê nezan e û gelekê zalim e. Yani zalim e bi xwe bi xwe. Ve illa eger tu berê xwe bidê Bilê tu berê xwe bidê Qur'anê, Qur'anê qewanîn taban îdat rêtîn. Qanûna mufsida, qanûna zalima, qanûna heramxûra, qanûna mucrima, qanûna hîlekera, qanûna direwîna. Hemiya dorê dike û Xwedê Teala bi me tîn te xarê bi tefsîl. Ka mucrim çi lê hatin dîmayîka wî? Ka zalim çi lê hatin dîmayîka wî? Ka direwîn çi lê hatin dîmayîka wî? Ka hîleker çi lê hatin dîmayîka wî? Ka toxat çi lê hatin dîmayîka wî? Heke em berê xwe bideyne van însanê tu nike behs dikey, amûjgariyê nawergirin. Ne bi axiftinê û ne bi ehdatha. Ev xwe jî ehdat, rîdanê terîxê hemû amûjgarî ne, hemû nesîhet in, hemû tembîh e, hemû ceres e. Ê bes Xwedê Teala behsê wan dike dibêjtin î zalim e wî cehûl ve keeyyin min ayetin fi's-semawati wel-erdî yemurrûne aleyha ve hum anha mu'ridûn. Yanî berê xwe nadenê. Evî taban dinyayê, evê sultê, evan mirova, evî mujtemeyî, evî xelkî wel vî însanî kirî taban ê gihandiye vî asteyî mesela wî xilas bûy heta tiştî taban nebînît. Belê tiştekî dî jî taban li vê re tê de gorê. Me gote te bisilman Êkîş wacibê bisilmanî bes pa ferqî heyî. Mesela geve ke ez îmam im, ez xetîb im, ez meselen muftî me, ez nizam çi me. Ev karê he, ev emelê he, ev muhîmme he, ev rîsale he pitir ser milêt min Ergê êkê ser milê te ye, belê. Bes mane hebe nahêlît ku yê dijî kes tê Hema xwe bêdeng ken. Abdullahê kurê Cerîr, ew Cerîr ibn Abdullah, Bû Celî ew dibêjît, dibêjît, Me mubayiet gel pêxemberî kir, ev e êkiş binûdêt mubayiê û îtîfaqiyê û îslamê bin gel pêxemberî, îqamus-sala we îtauz-zeka we nushu kulli muslim. Yanî lazim em bê rab bîn, yanî her însanek cihê xwe teban pê rab bît, karê xwe pê rab bît. Bes min gote te ev rev aleme ê hatiye perwerdekirin, wextê tu nasîhetê lê dikê dikey, ronahiyê bo yekê digirî, destê yekê digirî, tewcîh dikey, dêkene maytêkirin, dêkene fudûliyet. Berindê Îmam Ehmed bêjît, wextek dê li ser xelkî daye te be, wextê îmane wan zeîf bin, wextê lewaz bin, wextê dibine madî, wextê dibine ebnaê dinyayê, wextê ev însanê he teban wazi'ê dînî li def wan gelek teban tête xwar, dibehetît, bêjît ew însan dê berê xwe dene nasîhetkerî ew ê nasîhetê diket, Dê berê xwe denê kelcîf e. Yanî dê welê hêdna beynan şibetî kelexekê mirar alem dê lê rebît. Alem nêzîk nabît. Dê berê xwe dene munafiqê direwînê çend wecih ew însanî mehbûb e. Çimkî nîkwî ne muhîm e kîrê wêran bît û kîrê ava bît. Nîkwî ne muhîm e beşer gehîte kîrê. Dê bê neveyî têgehiştiye berê xwe bidê mayê xwe li tiştî naket. Li ber vê çendê Ke'b el Ehbar Bêjî carekê sual Ebû Muslim kir. Ebû Muslim ew jî yekî ji îmamê berkeftî bî, yê bi nav û deng bî, nesîhet kirin û tewcîh kirin û alem taban pişt guhê xwe ve netavêt. Îna Ke'b el-Ehbar sualî gotê keyfe menzîletuke fî qewmîk? Halê te çi ye nav qewmê te? Îna got baş e elhamdulillah. Gotê baş e gote. Pa gotê et-Tewratu yeqûlu xîlafe zalîk. Gotî Tewrat Berovajî de. Berovajî ye. Gotî çi ye? Gotî Tewrat bêjît û kitabê esmanê dibêjî ew însanê rabit wazî dike tu emrî marûfê dike nehiya munkerê dike alemê rastî min alemê hişyar dike tu alemê dete paş û alemê digirî tu alemê keda we naket xirabiyê biket menzîla wî muamela wî gel xelkî dê têk çit wezî wî dê têk çit gel alemê çimkî xelkekî fêlî nîfaqê bî fêlî direwê bî fêlî rişê bî fêlî bertîlê bî fêlî heramî bî fêlî savzikî bî fêlî teqafeta înhînayê bî fêlî dest şûrkirinê bî milkeçiyê Ev însan wextê tu vêgirê bê bêje xelkê şuca bin, teban ew însan di dijî te re bin. Tu bêje xelkê nîfaqê neke, di dijî te re bin. Bêje xelkî bertîla nexwe, di dijî te re bin. Bêje xelkî desta nexwe te bo filanî, filan zalimî lafîta wî neleyse, nebe teban dahul qutê wî bilîrê bo nebêje, di dijî te re bê. Bêje yekî heramê nexwe, baba alem hemî heramê xwe. Îmam Ehmed bêjît însan mirovê vî karî rabît wextekê nav wî miletî dê şibetî kelexî lê het alem dê lê rabît. Çimkî ew bersingê hemiya teb'an digirît û û alemê teb'an tu rast tînî tu dibêjtê yanî vî karê he neke. Vêcar ew însanê wekû vî karî rad bît. Teb'an bara pitirê ulemaûddîn in. Ulemaûddîn dewrê wan gelek e. Ulemaûddîn şibet heyvê ne, şibet stêra ne, şibet rayê ne, şibet gulûpê ne, şibetê mîsbahê ne bo xelkê alem bi wan rêka xwe dibînît. Heke em her bizerûne qîseta Qarûnê wextê alem du beş bî wextê dîtî Mewkibê wî dîtî û heyetê wî dîtî û malê wî dîtî, heresêt wî dîtî, dingeding dîtî, şarع zebt kirî, alem rawestandî, xwe yanî beşer bî du qisim, qismekê got ya leyte lena misle ma utiye Qarûn, gilîza wî hate xar bo vî maddey, bo vê seyarê, bo vî parey, bo vê keda, taban çavê te bes weqale lezîne utul ilme weylekum. Ewan re'sen cab da. Berê xwe bidê muhîma wan çenda ezîm e. Berê xwe bidê ev însane hişyar kirin, ev însane bi çav ê xistin, ev însane bi guh ê xistin, ev însane teb'an tembîh kirin, ev însane nesîhet kirin. Gotê weylekum thewabullahi xeyr. Ewa Xwedê dide te te bi rêka helalî çêtir e vî mewkibî, çêtir e vê qesrê, çêtir e vî malî, çêtir e keda. We neken vê telebê neken. Çikî nîhayeta van ya bi deng e. Nîhayeta van însana, kutaya wan însana, uqûba Xwedê dengekê mezin dilihêt. Îne ew bî piştêngî fi'len, ew bî fexesefna bihi we bidaril ard. Îne wan însana re'sen zivrê gotê wey ke'ennehu la yuflihu zalimun kafirun. Yani eger me guhê xwe nedeba ehlê ilmî, wekî dijî evê wekû nesîhetê diket ehlê ilmî. Ulema tebîî esrî tatên usûl bêjinê mulûk geyre mutewecî. Melik in bes tac serî niye. Ew di esrê memalîka wisa bû. Esrê dewleta Selcuqî wisa bû. Esrê dewleta Osmanî jî taban wisa bû. Bes ev alimê bi vî karî rad bît. İlla alim bît wekî cenabê. Belê alim ji di şartê tu bît. Belê belê. Bêjt ewlen ev însanê he ewwil tişt lazim ev însanê he yufaddilu l-axirete ale dunya. Alim e ewî re'sen berê wî li axîretê, avakirina axîretê, heyata axîretê, jîna axîretê. Li ser dinyayê. Li ser dinyayê. Tamam dinya jî dê bi rê ve çît. Bes bara pitirê li wê rê, hizra wî li wê rê ew alimê henê ev e şertek. Şertê duyê ev ê wekû vî welê diket bîte muehel ku nesîhetê biket û nesîheta wî bihête wergirtin rexê wî hakimê ve, wî mesûlî ve, wê desthilatê ve. Şertê duyê ew e ev însanê he. En yendamme ila sıfufi şe'b. Daimen gel milletî bî. Nav rêzê xelkî bî. Bezabet e gel alamê xelkî bî, gel birsa alemê bî, gel mezlûmiyet û ewa xelkî bî. Ne ku safê sultê bî tu yê hakimî bî tu milê xwe bi milê wî Dêr bînê sehketê. E bizabet ne ev e. Ya siyê ev însanê he lazim mirovekê sebûr bît û mutehemil bît û bêhemfire bît Wextê tehdît lê tête kirin an wextê muxriyat têne dan. Çimkî ev îmamê he vî şiklî pêxember e. Ulema û ummetî ki enbiya benî Îsraîl. Ulema ne biçîk e, ulema şibet pêxemberan e. Yanî hind însanêk muessir in mujtemeyê de. Aha wisa ev însanê henê yanî bi vî şiklî lazim taban bike. Ewlen rêzê di şebê bît, thaniyen axîretê tebdîl ket û yekî dî thabit bî bû. Çimkî meyhey bigivê xota Louis Fransî. Bîştekê te dît alimekê dînî an mirovekê muessir an mislehekê îctîmaî te dît xelkî dişêt raket xelkî dişêt teban bilind ket xelkî dişêt bibet xelkî dişêt ew ket bêj vî însanê he teban du rêkî teyn lazim teban gel bikin êkî şo bînin wezîfekê bidenê bikene wezîr bikene teban endamek di erdekê de. Evî mirovê he û piştî hingî bihêlin çend demekê, heyvekê, duwa salekê, piştî hingî bêjin here mal, xilas. Tesîra wî namîn nav alemê de, alemê dê saqit bî, dê pîs Tenê bes gihîne deselatê. Bizabit e. Fe lêre ew însan, ew alimê wekû lê digerît fursê, veke ez bêjim mesela ez alim im, xelk hemî min niyasît, dinya hemî min niyasît, alem hemî min niyasît, ez ê mesela meşhûr im keda. Meselen ez rabim îstiğlal dikim sibehî biçime di qaîmekê de xwe terşîh kem, da hîla li alemê bikim. Tabi ev jî newekî hîlê ye. Ha bigeve ev xelkê me ha vê nizanin. Ew belindê ev ev karîsê wan xilas nabin. Mesaîbê dê alemê xilas nabin. Ev e meselen hîzbeke an layeneke cîheteke mîzdaqiyet nemaye dev alemê. Xelkî bi werî pê nemaye. Xelkî şe'biyeta wan tabanî bûye bin sifrêke de. Di çite întixabata dê saqit bît. Kewadirê wan mehbûb nînin, merhûb nînin, mekruh in, alem hejê nakin. Dê çi kin? Dê çin melayekê înin. Evî melayê mesela mizgefta wî hindek xelk çî tê. E? Dê înin teban do pê hîlê li xelkî bikin yanî vî makê wan mela. Rêkeka em bijîn wekû îslama ku cenabê te lê dibêjî. Belê. Dê vî înin mela înin teswîrê stînka vekin û erde vekin. Ev e îd filan qaîmê de, de xelk dengê xwe bide tê de ew deng bi wan biçin keda îla xirî. Teban ev mela sot, ev mela agir berdaye, ev mela ewraqê tu keşf bû xilas. Bes xelk wextê mela bît, bangewaz bît, ez bim kî bît wextê vî karî diket, mefrûd e milet bêjitê babo me qedrê te digirt ke tu nesîhetker bûy, ke tu warisê pêxembera bûy. Wextê ev niyasîna me bû te û te îda me bû te, te îstiqlal kir. Û te hîlel me kir û çet qoîmê de de bîya wezîran bîya perleman keda ewraqê te keşf bûn wila êkê ji me dengê xwe nade te û tu xilas. Ber hindê jî alimê dînî evê wekû vî karî rat bît lazim însanekê bi vî şikilî bît û ya dî lazim etaya qebûl neket yanî hedaya etayê meselen mezina û milûka ev însanê te Qebûl neket yanî. Çimku zanî dê dîmawî bîte çi meselen evrûke hediya sibahî karekê bite hey. Û însanekê şuca jî bît û însanekê muxlis jî bît. Ev sîfatê tenê wextê dev alimî peyda bît bila muhîma xwe rab bît dê muhîma wî sergirît. Bo çî vê gavê ev ulema em hemî meselen dikeyne hewar kes guhê xwe nadete me. Çimkî ev şirûte li dev me nînin. Ev teb'an mercê te def me peyda nabin. Ekserê vî xelkî teb'an dînî kiriye bazirganî bi xwe bazirganiyê pê diket û tîcaretê pê diket û dipê bigehîte nizam kîrê kede. Bi cavan dewletê tenê ev ê min gote te ev ê me behs kirî de tu berê xwe de yê ulema dîn milûk bûn yanî heta ev qewle ser wan tête gotin wextê dibêjitê el el hukamu mulukun ala nasi wel ulemau hukamun ala el muluk. Û fi'len jî yanî ya wisa bî. Dewleta min got ya memalîka. Eva weko taban dewleta wan hemî ebîd bûn yanî dibêjinî memalîk. Belê. Hakimê wan, reîsê wan yanî melikê wan bêjtin min lem eş'ur bi lezzetil hukmi illa en ba'de en mate sultanul ulema. Tama hukmî li devê min nehat û min çi xweşî pê nebir heta ew wefat bî. Yanî behsê Izz ibn Abdusselam û dibêjîtin wextê mirî gotê ew emrê Xwedê kir gotê îne gotê el ane isteqerre mulkî şinê ku ez dizanim ki ez tiştek im. Çunkî wan îtîmada wan ser Xwedê û ser cemahîrî bû. Ew yek fetwa cemahîr êk ca de raket. Wextê cemahîr radbî hakim çinî ne, mezin çinî ne, reîs çinî ne. Eke milet lê be bî çû pişt rê ew xilas çi qîmeta xwe teban nîye. Bije eve mercê wan însanan e, wan uleman e, evê tu wekû şên nesîhetê bikin. Heta yekî ji wan milûka gote, gote yekî ji ulema, gote tu dizanî kê tu wisa kiriye şêr û piling ser me, gote ne. Gote zuhda te, nebiyana te ew tiştê lapên me da. Yanî em dizanîn tu we'zî dikey, nesîhetê dikey û te teme'î li vî tiştî nîye evê lapê me de ne li hukmî ne li parêke de. Fe li ber vê çendê beramberî te em neşên hîç herekê teban bikeyn û em dê guhê xwe deyne te. Eke ulemayê dîn teban ew yanî wacibê xwe eda kiribe û ev merce li dev hebane, yê şuca bane, yê muxlis bane, di rêzê şebê de bane, ne di rêzê yanî sultê de bane, Wî wextî çi tiştê digot da alemar girît û de birê vecît. Mamosta Zêdî ma hêk pisyar li cenabê te kem. Li halê ev rû ke em tê de kelex çend ditmişene ew ê di bên lê têt û ew ê di bên lê nehêt heker em mîzaniyekê bînîn, teraziyekê bînîn, balansekê bînîn kî pitirê mişe ye? Xiyaba çi tiştî we kir ku ew kelexe ew ê di bên lê têt Mişe bin bêne beramber wa kesa ewêd ku bên lê nehêt û saxlem bin. Eve evro wekî em berê xwe bideynê halê xwe, em şêyên teban bi xwe taziyê danîn, em şêyên teban xema xwe helgirîn. Em Hêşta em sax. Hêşta em sax belê sahbet e. Em berê xwe bideyne xwe û halê xwe û ew kirasê em tê de, ew wez'ê em tê de, ew halê em tê de. Yanî fi'len eve uqûba Xwedê Teala ye li ser me û eve teben nefret û neviyana Rebbil Alemîn e ser me. Eve êşandin û uqûba Xwedê Teala ye li ser me. Ber hindê jî Rebbil Alemînî ew kirî yanî bêjit her qewmekê meselen waz li vê muhîmê bînît, evê muhîm bî. Dê Xwedê Teala hindeka ser musellet ket. Mirovê bi umir qedirê wan nayête girtin û mirovê biçûk jî rehm pê navête girtin keda îla axirî. Milet teban dewrê wan gelek e. Hukam me gote te nesîhet lazim wan bihête kirin çimkî ew însan xeteriya wan yanî ew in şiyan hey ewamilê yanî eku dibêjin serdaçûnê kursîk û mal û dinya nesîhet lazim wan bihête kirin. Kî ulema de û şe'b. Şe'b dê çawa nesîhetê li wî hakimî ket, wê desthilatê ket? Ew wek ku teb'en me ku dibêjin îstîxfafê pê diket û miraata wan neket û nesîhetê lê neket û malê wan neparêzît û hiqûqê wan nedetê, mafê wan nedetê. Bêjîtin eve jî new'ekê yanî nesîhetê muzahire ye, î'tîsam e, îsyan medenî dibêjinê. Evan hemiya milet pê rad bin beramberî wî însanî wî layenê ew ê wekû çi hîsaba bû neket çi hizê vica xelk alem teb'en vê gavê wazî lê îne ev sehbetê he ev bes me qanûneka dî hey Xwedê Teala keyfa me bi wê qanûnê têt înşallah ew dê hêt bêjt welewla def'ullahi nase ba'dahum bi ba'din lefesedetil erd bênê sunnetu tedafu Bêj digel ku tuxyanê taban perê xwe li ser alemê de îne xar, layenekê, cîhetekê, xelkekê, hîzbekê, hakimekê, bêyî sunnet û tedafu heye Xwedê Teala qanûnekî dane, îlla quwetek, hêzek dê derkevît, Xwedê Teala dê nede wicûdê, dê ber sîngê wan taban girît û was lê nayînit heta dikete di behrê de. Yanî û dê bînî jî ew quwet ya biçîk e jî, çirîşkeka biçîk e, dê derkevî teban, Xwedê Teala dibêje eke ev qanûne neba, eke ev sunneta Xwedê neba, sunnet û tedafi neba, hindek da mirova xûn, da gûştê mirova xûn yanî, bes got ev sunneteya mewcûd e, Quran bêjît, Welewla def'ullahi nnase ba'dahum bi ba'din lefesedetil ard, ayetekê, ayetekê dibêje lehuddimet sewami'u we biya'un we selawatun we mesacid yuzkeru fiha ismullahi kethiran. Ev sunnet û tedafi Ya mewcûd e û Xwedê Teala ev qanûneyî çêkî li vî kewnî de, wextê mirovek rabî hîsab bo kesê nekir û alem taban dana bin pê xwe û evî însanî hudûd hemî bezandin, Xwedê Teala dê quwetekê înît li erdekê, taban tu nizanî ji kî lê dê înît, tu nizanî çawa dirist bû, tu nizanî çawa bî, çawa bizebit û dê bîte sebeb bela xwe li wî ve neket heta wî taban gehîte mas eve qanûna Xwedê Teala ye taban. Belê. Mamosta demê min berev dîmahîkê ve hat heger cenabê te peyveka dîmahîkê hebî bi kurtî Cenabê te şêt kerem ket. Wela me her sehbet li ser vê yanî nesîhet kirin mefrûd e însan taban pê re bît û evê nesîhetê jî diket tebî îhtiyadiyê evro xelkek tu şê teşbîhkey biyestirî çunkî ew êkî ji ulema behs diket dibêjît wext gelek wext tên xelk belg in Got gul in. Wextê tu çiye ser darekê, belg bît û gul bît, strî naçine. Ne leşê te re, ne pê. Bes wextê tu çiye ser darekê hemî yanî strî bît, taben wî wextî destê te û cismê dê birîndar bikeve. Evro dawe kirin, gazî kirin û nesîhet kirin nav mujtemekê hemû strî ye. Strî ye. Belê ewraq nînin, belg nînin û taban gul jî nînin. Taban wî wextî ew însanî vî karî radît di bila law bizanî dê tiblê tû stirî çine tê re, leşê wî dê birîndar bît kede, bes eve Xwedê Teala wisa yê hez kirî. Bes ew stiriyê diçine destê tû re û leşê wî re, hingî wê Xwedê dê ecrî de tê, hingî wê dê Xwedê Teala merteba wî bilind ket û dê ew ket. Fe li ber vê çendê lazim însan desta lê taban neberdet û bi vî karî rab bît û wî wextî jî Xwedê Teala de Tewfîqa me bidet û em taban naceh bîn. Înşallah. Mamosta zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bîner û guhdarên zor berê zor zor spas bo hewe ku hîn jî bînerên me bûn heta vî demî. Mala we ava.